Baş xwendekarî me hêja û delal ez mamosta Cemîla Barama mamostaya branşê bîrkarî refê 4 waneyeke nû û beşekî nû. Îro di beşê 5 de em ê bi hevdû re fêrî waneyeke nû bin. Wane me ya nû îro sêgoşe ye. Em ê bi hevdû re sêgoşeyê nas bikin û bê çawa sêgoşe tê xêzkirin û tê çêkirin û çawa ji em sêgoşeyê cûreyên wê hene em ê bi hevdû re fêr bibin. Li vê dê dema em bêjin sêgoşe. Sêgoşe çi ye? Ew teşeyek e ji sê kenaran pêk tê û ji sê goşeyan pêk tê û ji sê sergoşeyan pêk tê. Ka em bi hevdû re li ser tepê em ê zênin bê sêgoşe me xêz kiriye li sê kenara pêk tê û ji sê goşeyan pêk tê û ji sê sergoşeyan jî pêk tê. Dema ku em bêjin sêgoşe li cem me heye. Sêgoşe ji xwe wekî em dibênin bilindahî jî tê de heye. Bê kengî em bilindahiyê tê de çêdikin û kengî em bêjin ev bilindahî ye. Dema ku bilindahî ji goşeyekê em li ser kenarên beramberî wê nake, em kenarekî em digihênin hevdu li hinganî em bêjin ev bilindahî ye. Bilindahî, em ji her sergoşeyekê ji li ser kenarên beramberî wê em karin bilindahiyekê çê bikin. Wekî li vê dê em dibînin ji sêgoşeya me A me ji goşeya A me li ser kenarê B C me bilindahiyek çêkiriye. Bilindahî, wekî em dizanin û em dibînin, em ji her sergoşeyekê li ser kenarên beramberî em karin bilindahiyê çêkin. Wekî li vê dê em dibînin ji goşeya ba li ser kenarên a ca jî em karin bilindahiyekê çêkin, ji goşeya ca li ser kenarên a ba jî em karin bilindahiyekê jî çêbikin. Ev bilindahiya hinekê li ser kenarên beramberî xwe bi awayekî tîk tê çêkirin. Li vê dê piştî ku me bilindahî nas kir û me sêgoşeya xwe nas kir bê çawa tê xêzkirin, li vê dê em ê ên cûreyên sêgoşeyê hene. Cûreyên sêgoşeyê du cûre li cem me hene, li gorî goşeyan cem me heye û li gorî kenara jî li cem me heye. Li vê dê destpêkê em ê bi hevdû re fêrî sêgoşeya xwe li gorî goşeyan bin. Dema em bêjin li gorî goşeyan. Ji xwe wekî em dibînin li vê dê me sêgoşeyeke xwe xêz kiriye, A, B, C, li vê dê dema em dibêjin li gorî goşeyan. Li vê dê wekî em dibînin goşeyê me her sê jî ji not pileyî tengtir in. Em dibêjinê de li gorî goşeyên teng. Dema ku goşeyê me her sê jî A, B, C ji not pileyî kêmtir bin, em dibêjin dê sêgoşeya bi goşeyên teng. Li vê dê sêgoşeya bi goşeyên tîk heye. Kengî em bêjin ev goşeyeke sêgoşeyeke bi goşeya tîk e. Vê dê dema ku sêgoşeyek me xêz kiribê, goşeyek ji wanekê tîk hatiye nîşankirin, wekî em dibînin vê dê goşeya me ya ba tîk e. Hinganê di sêgoşeya xwe de em dibêjin ev goşe sêgoşeyeke bi goşeya tîk e. Li vê dê em dibêjin sêgoşeya bi goşeya fireh. Kengî em bê sêgoşeyeke fereh a? Dema ku goşeyek li cem me fereh tê de hebê, hatibê xêzkirin, fereh bê. Kengî em dibê fereh a? Dema ku pîvana qiracek goşeyekê ji her sê goşeyan zêdeyî 90 pileyî bê, Em dibêjin goşeyeke fereh a. Dema ku goşeyeke fereh di sêgoşeyê de hebe, em dibêjin sêgoşeyeke bi goşeya fereh a. Li vê dê me cûreya xwe ya li gorî goşeyan me nas kirin, sê cûre cûreya me ya li gorî goşeyan sê xal li cem me hebûn, li gorî goşeya teng û li gorî goşeyan tîk û li gorî goşeyan fereh jî hebû. Me bi hevdu re nas kir bê kengî jî em ki dibêjin ev goşeyeke teng e an jî tîk e an jî fereh e. Em tên li gorî kenara. Dema ku sêgoşeyek li cem me hebe li gorî kenarê wê em bê çawa em ê xêz bikin. Destpêkê dibêje sêgoşeya nehem kenar. Dema em dibêjin nehem kenar, sê kenar ji xwe em dizanin sêgoşeyê de sê kenar hene, her sê kenarên wê ne ne yeksan in. Dema em tên dimînin weke em dibînin sêgoşeya xwe ya ku me xêz kiriye li ser tepê A B ne yeksanî ba ca ye û ne yeksanî ca A ye. Her sê kenarê wê nake jev cuda ne û ne yeksanî hevdû ne. Em jê re çi dibêjin goşeya nehem kenar. Vê dê em bê sêgoşeya hemkenar. Dema em dibêjin hemkenar wekî em dibînin jî çawa me xêz kiriye li ser tepê sêgoşeya xwe, her sên kenarê wê na yeksan in. A ba yeksanî ba ca ye, yeksanî ca a ye. Her sên kenarê wê na yeksan in, em jê re dibêjin sêgoşeya hemkenar. Em tên dawî dibêjin sêgoşeya du hemkenar. Kengî em dibêjin du hemkenar in, dema ku sêgoşeyek me xêz kiribe, du kenar ji her sê kenarê wê nake yeksanî hebin em dibêjin sêgoşeya du hemkenar. Wekî em dibênin A B yeksanî A C ye. Du hemkenar e, du kenarê wê nake yeksanî hevdûn e. Xwendekarî me hêja û delal li vê dê mencûreyên xwe yê sêgoşeyê me nas kirin û em ên hakê bi hevdû re em ê fêr bin bê çawa em sêgoşe dema ku li cem me hebe em bi hevdû re xêz dikin. Xwendekarî me hêja û delal wekî em dibînin sê mînak li cem me hene ser tepê em ê bi hevdû re fêr bibin bê çawa em ê sêgoşeyan em ê xêz bikin. Destpêkê mînaka me ya destpêkê di kenar li cem me hene û goşeyek. Em ê destpêkê em ê çawa vê ser sêgoşeya xwe xêz bikin. Ka em kenarê xwe yê destpêkê a ba em ê nîşan bikin û xêz bikin. Kenarê xwe a ba me nîşan kir. Piştî wê me ên goşeya xwe ya ba 60 pile em ê xêz bikin, em ê nîşan bikin. Goşeya xwe me nîşan kir û em ê ên em ê ji ji goşeya xwe ya ba û ji xala ku me nîşan kiriye em ê kenarekî xêz bikin. Kenarê me yê dawî li cem me çend santên cem me heye? Di du. Xwendekarê me yê hêja û delal weke em dibênin li vê rê me kenarê xwe yê destpêkê a ba me xêz kir û me goşeya xwe ya ba li ser 60 pileyî me nîşan kir û me kenarê xwe ji vê nîşankirinê me xêz kir û li dawî me kenarê xwe yê dawî ca ba ca di santên jî me xêz kir li cem me goşeya a ba ca me xêz kiriya û li cem me sêgoşeyeke A, B, C me çêkiriye û me nîşan kiriye. Xwendekarî me hêja û delal mîneka me ya di dua li cem me kenarek li cem me heye û di di goşe li cem me hene. Destpêkê em ê kenara xwe em ê xêz bikin. Kenara xwe em ê xêz bikin û em ê ên goşeyên xwe jî nîşan bikin. Goşeya me yek jê ji xwe ev nakê me kenarê me a naye. Goşeyek jê yek jê 40 e û yek jê 70 ye. Xwendekarî me hêja û delal wekî em dibînin me kenarê xwe me xêz kiriye û em ê her du goşeyê xwe em ê nîşan bikin. Yek jê wekî em dizanin 40 e û yek jê 70 ye. Ka em ve xalê xwe yê goşeya ku me nîşan kiriye em ê xêz bikin. Cema goşeya la na a hatiye xêzkirin vî awayî. Cema du goşe hebûn û kenarek. Kenarê me şeş santên bûn û du goşe jî li cem me hebûn yek jê 40 e û yek jê 70 ye. Bi vî awayî me sêgoşeya xwe me xêz kiriye. Mînaka me ya dawî ya sisêya ji xwe her sê kenarê me yeksan in, sê kenar li cem me hene. Em ê ên sêgoşeyekê em ê xêz bikin bê bi çi awayî dema ku sê kenar li cem me hebin bê bi çi awayî em ê sêgoşeya xwe xêz bikin û em ê çê bikin. Destpêkê ji xwe de a çar santên cem me hene. Me kenarê xwe yê da a me xêz kir û me nîşan kiriya. Ji xwe wekê em dizanin li vê dê dema ku du kenar li cem me hebin em dibînin ku du kenar li cem me hebin em firgalê bi kar tênin û em li ser pîvana kenarê xwe em divekin û em kevaneka çê dikin û em kena ser goşeyê xwe ya a kenarê xwe yê a û d. Em vê keva va her du kevanekê go hevdu di xalekê de digihine hevdu, em ê gihênine hevdu û li cem me sêgoşeyekê çê dike. Ka em ê çêkin û em ê vê nîşan bikin. Dema ku em tên em li vê dê em ê kevanekekê bi vî awayî çêkin ji sergoşeya E me kevanekek li vê dê me çêke. Em ê ên li ser goşeya D jî em ê kevanekeke dîtirê ji xwe me pîvana xwe li ser 4 santêna vekiriye û em ê li ser sergoşeya D me nîşan kiriye û em tên kevanekekê çê dikin. Li vê dê me ji xwe ji sergoşeya A me kevanekek çêkir û ji sergoşeya D jî me kevanekek çêkiriye. Hevdu birîne di xalekê de em ê ên em ê bi kenarê xwe re em ê gihênine hevdu û cema wê sergoşeyek çê bibe. Wekî em dibînin bi vî awayî. Li cem me vî awayî sêgoşeya me hate xêzkirin. Xwendekarî me hêja û delal ji xwe wekî em dibînin di mînaka me ya dawî de dema ku sê kenar li cem me pîvana her sê kenara li cem me hebe bê çawa me sêgoşeyek me xêz kiriya. Wekî wî em dibînin di her sê mînakê xwe de jî bê çawa em fêr bûn bê sêgoşeyekê em çê dikin Dema ku kenarek li cem me di kenar li cem me pîvana wa hebe û goşeyek jî li cem me pîvana wê hebe em çawa sêgoşeyekê xêz dikin an jî ku dema pîvana kenarek li cem me hebe û di sergoşeyên li cem me hebin bê çawa em sêgoşeyekê xêz dikin an jî ku sê kenar jî li cem me hebin sê her sê pîvana her sê kenara li cem me hebe bê çawa em sêgoşeya xwe em xêz dikin. Ji xwe weke li vê dê bi dawiya va her sê mînaka û fêrbûna ku me çawa em sêgoşeyê xwe em xêz dikin, em têne dawiya waneya xwe, em ê pirtûka xwe ser hindayî vekin û çend pirs jî hene em ê bi hevdû re çareser kin. Xwendekarê min hêja û delal ji xwe weke em zanin me pirtûka xwe ser rûpela 99 me vekiriye, hindarî li cem me hene çend pirs, Em ê bi hevdu re çareser kin. Li vê dê pirsa me dibêjê em ê Bersiva rast em ê hilbijêrin. Li vê rê destpêkê dibêjê me sêgoşeya ku pîvana sêgoşeyekê di hundirê wê de 180 110 pile bê. Li vê rê dema ku 110 pile bê li cem me. Em jê re dibê tîk e an jî fereh e an jî teng e. Ji xwe kê em hevdu re fêr bûbûn di waneyê de ji li cem me dema ku pîvana goşeyekê li cem me zêdeyî notî bê em jê re dibê goşeya fereh. Li vê dê ji xwe wekî em dibînin li cem me ba ya fereha ew pirsa rast e û em ê wênakê hilbijêrin. Li vê dê pey re dibêje goşeya ku dirêjahiya kenarekî wê kenarê wênakê 4 santên bê û 6 santên bê û dîsa jî kenarekî din jî li cem me 6 santên hebê. Li vê dê em çi dibêjin de? Du hemkenar an jî hemkenar e an jî ne hemkenar e. Wekî em dibînin dema ku pîvana du kenara yeksanî hevdû bê em jê re dibêjin du hemkenar. Pîvana du kenara dema ku di sêgoşeyê de yeksan bê em dibêjinê de du hemkenar. Dawiya wênakê em dibêjin sêgoşeya ku pîvana goşeyeke wênakê 90 pile bê. Em dibêjin ewna tîk e an jî fereh e an jî teng e. Wekî bi hevdû re em fêr bûbûn jî dîsa me digot dema ku em bêjin goşeyeke tîk di ew goşeya me ya tîk 90 pile ye. Li vê dê di a em ê bersiva me ya rast e û em ê hilbijêrin. Li vê dê em têne bi dawiya ve bersivê xwe û çend pirs jî hene hûn jî weke karê malî hûn ê çareser kin.